بێگومان سەرەتای پرۆگرامیش هەر بە میوزیک و گۆرانی و کاری هونەرمەندێک دەست پێەکەم کە هونەرمەند مستەفا خالید نزیکەی 30 ساڵە خزمەتی هونەری کوردی دەکات و زیاتر لە 15 ئەلبومی گۆرانی و چەندین کلیپیشی هەیە. جگە لەوەش بۆ زۆرینەی هونەرمەندانی کورد ئاواز و تێکستی گۆرانیشی داناوە. هەروەها دوای هێرشی داعش بۆ سەر ڕۆژئاوای کوردستان زۆرینەی بەرهەمەکانی ئەو هونەرمەندە لە سەرێکانی کەوتە دەست چەکدارانی ئەو ڕێکخراوە و هونەرمەند مستەفا خالید لە ئەڵمانیا ئەژی بەردەوامە لە کاری هونەری با بەیەکەوە ببینین. خاطر بخوازم. Mesela hatina me Serêkaniyê di gelek merahela derbas bû yani gelek êştî bi rastî derbas bûna DAIŞ derbas Serêkaniyê bû em jê re biyan. Ez hatim Qamişlo salekî du sala ma. Piştî wê ez derketim Tirkî û ez min Kurdistanê jî salekî ez ma. Û hatina me ez ji mecbûrî hatim Ewropa. Yanî rewşa me Serêkaniyê rewşa gelekî zehmet bû. Ji her derê zehmet bû. Rêwiyo xatir bixwazim. Karê min hunerî li wê de gelekî xweş bû yanî mesela şahiya û ez û Husên Şakir em dest pê kin derketin hefelata rewşa me gelekî xweş bû. Piştî wedayê welat xera bû yanî hatina me Ewropa çêtir ket yanî. Rastî li vê de jî karên baş bû. Cana li malê prova çê dikim stranê xwe wilo ez tenê dikim xurfa xwe ez wilo stranê xwe dibê wilo strana prova çê dikim disirêm. Cana ez derim mezraak min heyî li vê de ez derim wê de cana ji xwe re wilo gula ma gula diçînim. Rûniştin ez û tu çiqas xweş bû şeva çû Rûniştin ez û tu. Folklor bêtir tesîr min kir. Folklorê kurdî. Yanî bi rastî em wek Hemed Arif meselen yanî dikar min gelek li Hemed Arif guhdarî dikir ji hunermenda Hemed Şêxo Mehmûd Ezîz gelek yanî min min li van hunermenda guhdarî bêtir yanî yanî folklorê kurdî tesîr li min kir. Û min erebî straba Ez dibêjim wê yanî wê wedayê min jana xweştir ba bi gelekî yanî. Geleka şîret li min kirin wek hevala digotin çima tu erebî nas erebî bisirê wê bêtir mecalê firetir e yanî wê bêtir yanî tê bêtir bişehere. Min digot na ez ê kurdî bisirê. Nizanim çima tu ji min Xwedê ez tu karî nakim karê me ew huner tenê ye bi rastî. Muxtar Şahî kevem dernê. Wekî de prova çê dikin, em stranê xwe hazir dikin. Hevalekî me Abselam Fato ew ew jî ana gelek alîkarî me dike di helbest û awazat. Û gelek stranên nû hene înşallah tişkê xweşik em ê pêşkêş bikin. Helbest û awazê hunermend Ronî Can e. Di hefsa xwe de stran çêkirine û ji mir stran yanî gelek stran ew jî bira mufaceak bijî. Nizanim, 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 ez nizanim. بەڵێ دەستخۆشی بۆ ئەو هونەرمەندە و بۆ هەموو هونەرمەندانی کوردستان لە هەر شوێنێکی جیهان بن. ئێستاش هەر وەک لە سەرەتا ئاماژەم پێکرد کە ئێمە ئەمڕۆ تەوەری پرۆگرامەکەمان بە میوزیک و ئاوازی ڕەسەن دەڕازێنینەوە باس لەواکەین کە.